Merhaba Star. Çavay. Nave günde o çiye? Videoya کنون مرحبا جواره از دیسا لکلکا چمی دیجلیه ما از بربریه گنداوه دچم دست پیکا مها آداره و پروژه خوشه ویدیویا بری ویجی دیسا ده همان گزرگاه ده کلکا چمی دیجلیه ده من موتور ده آجانت نها اجیه گوازلیه ما او در پیشیا چمی دیجلیه به وی بنده گرتنه و دوان بورین بوزی ده بورین بتونی ده آف دهرکه لچند جیا به وی آوای حیات گجا آمده پیشیا آوه گرتنه نوا زوین شین دازه در باس بودم و وادی منن خوش بوارجی پارو بکم دفرمو بردوام بکن کابه و ریه چواده کمنه پیش بریمه او در تف کانن خیزین کانن قومین مخابن قلقلی کرنا اف چمی گوش دست پیکا مروواهیه و دهرکه بله او لگل هر تشتی تو بندان ناس ناکه و ریا خود بینه و دهرکه بله حقیقتا هم ری خوش بون هم جی جبرگو ایدی بهارتی ارجی هشیم بونه یعنی خود بینن من آمد گله کل پی خوشیشت هیچی بردوان دکم وقت مگوت از نزانم کروت چیم والا
gundekî xweş tevela min nedît ma em rêya wê dema daket nava newalê û ji wir derdikeve me gund xweş e hem jî cihê wê xweş e. Merhaba Ştar. Çavay. Navê gundê we çi ye? Girêdayê Amedê ye na girêdayê Eylê ye? Amed e rast. Ha, ê baş e, hadi. Xwe baş mir. Bênananê tandûrê tên ha. Qulyayê petrolê jî hene. Gundê terziyan. Pilêvrewsa berdewam dike lê ez naxwazim êdî zêdetir biçim. Çünkü rêya gunda xweştir bûn û ez ê hêdî îcave gerim ber bi Amedê ve her derhê şîn bûye yanî zad û zêvî diyê şîn bûne ama îsal ji ber ku baran baş nebariya berf nebariya baş piçekî zeîf xuya dikin ev çandinîn. De başim. Hoş bu ez negeriya wisa li wan çol û pesaran êdî ez ê hinekî li virê rûnim kêleka vî çemî û motora xwe ji nîşanî we bidim û motora min ji li wir e û piştre ez ê vegerim ji kerema xwe ji bîr nekin eger hûn neabûne bin bibin abûne û bi hevalê xwe re jî parve bikin bi derûdorê xwe re li binê şîrove binivîsin. Dem dem hin gundê ku ez diçimê ez dibînim li binê şîroveyan hin gundê hin hevala ne. Ez nizanim yani ama hûn li bin dinivîsin û dibêjin ha gundê me ye ya jî nêzî gundê me ye. Li xweşiya min diçe hêvîdarim duwa riya de em rastî hevbên leqê hevbên sohbet bikin. Baş el xwe miqate bin heyanî vîdyoyek kedin.